Jixwe dema em behsa şoreşa dikin, yanî şoreşa Rojava jî bi rastî jî bû mînakek. Yanî ji hemû şoreşê cîhanê re. Yanî belkî em bêjin serhildanê me Kurda 28 serhildan hatin çêkirin. Yanî kêm zêde ew serhildanana belkî serhildana a ku herî yanî dirêj kir 11 meha dirêj kir. Çima ku jin tê tune bûn? Yanî dema jin di nava şoreşa de hebe jin zani wê şoreşê bi rê bike, zani rehekî ava bike, kombûnê çêke, siyasetek paxij, wekheviyek paxij kare ava bike. Ji ber vê yekê dema em dibêjin şoreşa azadiyê ji 47 sala de em ketin sala 47 de heta roja îro li çiyayê azad çawa karîbûn xwe ava bikirana, jinê çawa karîbû artêşa xwe ava bikira, çawa karîbû di nava teng û topa û ew çiyayê em bêjin bê bê tiştek yanî ne bibêjin tiştê teknîkî ji aliyê kehrebê de ji her aliyê xwe de çawa karîbû xwe biparastaya, çawa karîbû di wir de kombûna xwe wek sazî bihatana avakirin, wek rêveberî bihatana avakirin, çawa karîbû artêşek di wir de ava bikira, ew artêşaya çawa hemberî dijmin teknîka xwe bişuxlandanaya, tevg em bêjin çiyayî û ew çiyanana yanî kes nizane bê coğrafya wan çawa ye. Ji ber vê yekê jî yanî em bêjin tekoşîna jinê ji 47 sala de heta roja îro bi rastî jî yanî projak, modelek pir bandor kir. Yanî ne tenê em bêjin li ser em bêjin bajarê ku Kurda bi dest xistiye ya jî em tenê em bêjin cihê ku fikrê Kurda lê bela bûye. Na li hemû cîhanê îro her kes dema dibêje şoreşa Rojava bi rastî jî şoreşa jin e. Şoreşa em bêjin hemû bandora xwe di nava civakê de. Him em bêjin di milê eskerî de, him em bêjin di milê civakî de, di milê aborî de, di milê siyasî de, di milê diplomasî de, di her milê xwe de jinê em bêjin rola xwe lîst. Jinê çawa karîbû hezkirin ava bikiraya, di her saziyekê de çawa rola wê hebû, çawa karîbû zihniya zilam biguhertaya. Heger îro riyasel muştereka tune ba ji komînê de em dest pê bikin ji 2012 de ji 2013 de îro belkî jinek me tê xistaya saziyekê de zihniya wî zilamî hemberî wê bihata şixulandin û siltewî ser wê jinê bikiraya. Lê ema pê re yanî jinê him kar û xebatê xwe jî dikir, him zihniya zilamê kêleka xwe hemû zihniya ew zilamê di hundirê wê saziyê de diguhert. Ji ber vê yekê jî îro dema em li Rojavayê Kurdistanê dinerin bi hezara zilam dema derdikevin û dema pesnê jinê didin, behsa jinê dikin, behsa tekoşîna jinê dikin, him di milê leşkerî de, him di milê civakî de, him di her aliyê xwe de di nas dike me yanî tekoşîn û berxwedaniya ku bi sala hat kirin îro bandora wê zihniya zilam hat guhertin. Çawa zilam jinê qebûl bike, çawa zilam karibe îro li kêleka xwe jinê bibîne, him em bêjin di hundirê cebhatê, çawa dibîne jin sînga xwe sîngayê vekirî ji hemû gulê dijmin re, çawa em bêjin teknîka wê, siyaseta wê çawa xurt e. Ji ber vê yekê jî yanî ê me wek em bêjin li proja netewa demokrat ya jî em bêjin proja jin ya jî dibin slogana jin jiyana azadî bi rastî jî yanî îro bûyê mînakek li hemû cîhanê, nav û dengek li hemû cîhanê dayê. Ji ber vê yekê jî yanî belkî gelek kes dema em bêjin di welat nade, di gelek welatan de yanî rola jinê tune ye. Ew welataya bê rih e, bê çand e, bê jiyan e, yanî milekî wî seqet e. Yanî civak tune ye, tebeqat hatî avakirin, tebeqa em bêjin mejiyê zilam hatî avakirin, siltewiyet hatî avakirin û jin wek ebîd hatî dîtin, civak wek ebîd hatî dîtin. Yanî di gelek em bêjin dewleta de ev tiştaya tê meşandin. Lê ema bi şoreşa Rojava re dema em dibînin li gelek welata îro riyasel muştereke ew jî çêbûyî, îro jinê cihê xwe di nava eskerî digirtiyê, jinê cihê xwe di nava siyasî digirtiyê, belkî hebûn, yanî hebûn jî lê ema çawa yanî ew rola wan tune bû. Lê ema bi şoreşa Rojava re, bi şoreşa azadiyê re îro bi tekoşîn û berxwedaniya me hemberî hemû zihniyeta kir, îro bandora xwe li hemû welatê dinyayê kiriye. Îro jin di hemû qada de berxwe dide. Ji ber vê yekê jî yanî evaya cem me nerîn, tecrube li kîjan em bêjin welatê ku bixwaze sîstema xwe ava bike, bixwaze em bêjin hezkirinekê, rihekî di nava leşkerî de, di nava siyasî de, di nava diplomasî de, di nava em bêjin saziyê medenî de, di nava civakê de bera dest pê bikin jinê. Jinê di hemû qada de bi cî bikin. Heger jin di hemû qada de neyê bi cî kirin, di wê demê de jî wê şoreşek çêbibe. Li çi welata bû wê şoreşek çêbibe. Wê jin ber xwe bide. Ji ber îro em ne di esrê em bêjin esrê cahilî de ne. Îro em di di sersala 21ê de sersala em bêjin sersala pêşketina jinê. Îro di her aliyê xwe de jin kar û xebatê dike. Ji ber vê yekê jî yanî tecrûbê me û nerînê me îro gelkî muhim in ge jin di hemû qada de ciyê xwe bigire. Ji ber ge îro dema ez Rojavayê Kurdistanê dinerim ji ji 2011 de em behsa 47 sala nakin. Ji 2011 de îro em li Rojavayê Kurdistanê nerin belkî em di nava êrîşa de ne, em di nava şoreşek pir giran de ne, em di nava şehîd û birîndar û koçberiyê de ne lê ema îro yanî em ne Em ne ez bêjim em civakek bi bin ketine. Em civakek bi rih in, em zindî ne, em hene. Di nava civakê de em hene, em di hundirê saziya de hene, em di nava eskerî de em hene. Îro her hevalek şehîd bikeve, îro em dibînin bi deha wê ev keçana rajin çeka wê ser milê xwe deynin. Wê navê wê rajênê yê. Yanî îro dayîm bi şehîdê xwe re dayîm em zindî dibin. Yanî her hevalek şehîd bikeve îro Hevrîn şehîd ket. Keçek siyasî bû, keçek diplomasî bû. Îro bi hezara hevrîn rabûne. Bi hezara navê xwe kirine hevrîn û bi hezara jî cihê hevrîna girtine. Îro bi hezara arîna hene, îro bi hezara em bêjin barîn hene. Ji ber vê yekê yanî tecrûba em bêjin netewa demokrat, tecrûba em bêjin rêveberiya xweser îro her kes vê tecrûbê digire. Ji ber jin di hundirê xwe dihewan û jinê jî heme em bêjin êş û azarê gi di nava şoreşa di hundirê xwe dihewan û îro em dibînin pêş dixîne. Ji ber gi di nava şoreşê dinyayê de yanî sîstemê dinyayê de bi hezara jin rabûn, bi hezara jin bûn qiyadî, bi hezara jin em bûn bûn silte, bûn em bêjin welat bi rê dikirin lê ema xistin, şikenandin. Lê ema şoreşa Rojava, şoreşa azadiyê, şoreşa pêşketinê, şoreşa wekeviyê, şoreşa siyasetek paxij, wekeviyek paxij, îro amûdê herî feqerî ê asasî îro jin e di hundirê em bêjin Rojavayê Kurdistanê de. Û mînaka xwe jî li hemû cîhanê bela kirî, îro her kes tê Rojavayê Kurdistanê em bêjin ji ji dewletê Emêrka, ji Elmanya, ji Nerwicê, ji hemû dewletê dinyayê îro jin tên Berê xwe didin me, dibê em dixwazin em nas bikin ev modêlaya, ev projaya we çawa karîbû ava bikiraya. Hûn her kes zanin jî yanî em bêjin belkî em gelê yanî gelê Kurd jî ya gelê Ereb jî belkî em welatnî paşketî bûn. Belkî em zihniyek paşketî bûn. Lê ema ev zihniyaya we çawa şikenand, we çawa we karîbû xwe pêş xista, we çawa karîbû dayika ku bi emrê xwe 60 70 salî îro rajê sîlah û li ser milê xwe deynê li cebhata bê, îro ew dayika ku ew kezeba xwe kiribû himêza xwe û berneda ew dayik keça xwe bide, xortê xwe bide vê şoreşê, îro keç û xortê wê li em bêjin li cebha bên, tekoşîn û berxwedaniyê bikin, îro di nava civakê de. Çawa ev jinaya karî civakê ava bike, rihekî têx nava civakê de. Îro demak ez bêjim mala jinê. Mala jinê îro hemû jina di hundirê xwe dihewîn û pirsgirêkê herî giran jî çareser dike. Îro demak ez bêjim Munezema Sara, ez bêjim Kongra Star û hemû rêxistinê me pê re. Îro hemû rêxistin li vê dekê yanî çawa tekoşîn û berxwedaniya zihniya 5000 sal dikin. Ji ber vê yekê jî yanî zihniya 5000 sal di nava 47 sala de ya jî di nava Em bêjin 13 14 salê Şoreşa Rojava tecrûbak pir baş bû. Yanî îro ev tecrûbaya jî em dixwazin li hemû welata bê tebqandin, li hemû cîhanê bê tebqandin. Heger wilo be wê dîmoqratî, wekhevî, aşîtî, rihek wê bê avakirin. Wê ew rihê ke em bêjin bi hezarê sala tune bûbû, wê ew rihaya ji niv de zindî bibe, wê ji niv de ava bibe. Yanî em her em bêjin her civakek bera em bêjin li ser li ser çanda xwe be. Li ser em bêjin tiştê ku tiştê ku pê re hatî avakirin ser vî tiştî bê meşandin. Ê ama anaka em bêjin em vê em vê çandê tune bikin û vê çandê ji kokê rakin nabe. Nabe tiştek ji kokê rabe. Tişkî pê hatî avakirin û ez ji nifşkê de ez bêm û ez vî tiştî tune bikim nabe. Dema ku Şoreşa Rojava li vir hat çêkirin, dema tecrûba kinih jin çawa bibe eskerî, jin çawa di hundirê saziya di Rîasa El Muşterekê de, yanî her kes kêfxweş bû. Ji ber ku ev tiştaya tune bû. Ema tiştek hebe û ez bêm tune bikim nabe. Ji ber vê yekê jî yanî wek nerînê me tevgera jin li Bakur Rojhilatê Sûrî nerînê me ge ev em bêjin. Modelaya ev çandaya li hemî cî bê avakirin em ê di wê demê di nas bikin gi bi re jî şoreşa Rojava li hemî cîhanê hatî belakirin. Ne ez bêjim ez îro di hundirê Rojava de û li kêleka min jin êş û azara dikişîne. Yanî ev jî nabe. Lê ama dîsî jî em ê bakin bi navê Jin Jiyana Azadî ji bo ku her jin ji bin zilmê, her jin bi îrada xwe be, her jin bi wê hêza xwe be, her jin karibe biaxive. Em ne civakek em bêjin civakek teqlîdî ne, civakek gi rola me tune be. Ji xwe me dît di nava sîstemê dinyayê de jin kuştin, jin tune kirin. Yanî heta niha yanî şehada dibê şehadeta di jina yanî a a a di jina heya bok şehadeta mêrekî. Di heqil mîras ji jinê re nehiştin. Yanî aneka di nava em bêjin projeyê Netewa Demokrat, projeyê azadiya jin em dibînin ev tiştaya giş me da pêş û her kes îro kêfxweş e. Him zilam jî kêfxweş e, him jin jî kêfxweş e, him civak jî kêfxweş e. Yanî projeyê ku li vir hatin avakirin em dibînin ev projane her kesî ne cihê xwe di nav digirt. Bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi çerkesê xwe, bi îzîdê xwe, bi tirkmanê xwe her kes di nava em bêjin vê şoreşê de cihê xwe girt, di nava van proja de cihê xwe girt û her kes jî kêfxweş in û her kes jî dibê xwestka ev projana yanî bi berî sedê sala bihata avakirin.